Em ê dîmenên gelekî ciwan bînin ser ekranê Rûdawê. Çi bûye? Li Dêrezorê piştî 15 salan dîsa pêşbirka Şahciwana Firatê bi rêva çû. Tiştekî gelekî nû ye di nava van 15 salan de. Tê de 10 keç beşdar bûn û rikberiya ciwaniyê li hemberî hev kirin. Folklor û kultura herêma Furat jî di festîvalê de hatine pêşkêşkirin. Di pêşbirkê de ku ev dîmenên wê ne, Şahciwana bi navê Ruqiye El Casim yekemîn derket û di vê festîvalê de bû Şahciwana Furatê. Ev ew keçike Ruqeye ye, hûn dibînin tac jî ser serê wê ye û bûye Şahciwana Furat. Carekê li Rojavayê Kurdistanê jî pêşbirka Mêhricana Festîvala yan jî Festîvala Şahciwaniyê çêbûbû lê piştre nizanim çima rawestiya keçên me yên Rojava gelekî ciwan in, gelek şahciwan ji nava wan derdikevin. Hêvî dikim komîte careke din dest bi karê xwe bike ji ber ku tevî hemû nexweşiyan jî jiyaneke xweş jî heye ew jî berdewam e. Her şad.